Navenda le kolinin civaki yen dijleyi gub kurta sejerat beşin ditam jbu peş xisna re xisnin sivil le amede komxebat ekildar xist. Komxebat devamya civinin torin aştiyen civakiyen kul gerek bajaran jbu despekirna pevajo ek nu ajbu çareseri hat buldar xistin. Da civina le amede da durunuştun çebun gu yek le ser rola re xisnin sivil jbu peş xisna demokrasiye beştar bu beşa diyeji ji axaftinên çend kesên navdar pêk hat. Endamên rêxistinên sivîl hizr û nêrînên xwe anîn ziman ji bo pêşxistina civaka sivîl. Di axaftinan de herî zêde zextên ser rêxistinên sivîl û îfadekirina ramanê derket pêş. Wekî ku tê zanîn, piştî îlankirina rewşa awarte, bi sedan rêxistinên sivîl bi biryarnameyên de hukmê qanûnê de hatin girtin. Çend beşdarên komxebatê ji dengê Amerîkayê re behsa giringiya civînê kirin. Niha saziya civakî li Amedê nemane. Li ciyekî ku tu bêjî pirsgireka Kurd, pirsgireka demokrasî, pirsgireka aborî ku bê nîqaşe kirin û ev pirsgirêk ji bo bê çareserkirin saziyên civakî rola xwe bileyzin ti platformek nemaye. Ji berî avay aniha ev civîn wekî çavdêr ez beşdar dibim. Lê lazim e ji bona pêşeroja herêmê, ji bona pêşeroja Tirkiyê li rengek demokrasiyê rûnê, li rengek serdestiya hukûkê rûnê, lazim e civînê wek viya gelek zêdetir bin, saziyên civakî çiqa dengê xwe bilin bikin. Ev qas derfet çê bibe ku em aşitiyê biaxivin, şer neaxivin. Yani nihayet saziyen yani civaki sivil konuha da fikrin rebele siyasi ne kadar civaki sivil çevirde. Beşir Yılmaz yek şu endame ditamaya u derbare komxebatı da van zanyariyan parvetke. Ben de sadbere despekir mi? Hey okta ku amud bençe çözüm süreci berdavan tikir mi? Uçak despekir mi? Bu eme de okeyde de herame mede eme bacarime van saziye van preywan binin berhev u denki kurt jibe okere re çar serire denki daha kurt daha geçti derkeve hedefime ama armaca me ev bi okere Seroke Komele Mafe Mirovan e Amede Raci Bilici ji li ser navê Komele beşdar bibû. Rêz Bilici anî ziman ku pêşketina rêxistinên sivîl ji bo pêşketina aştî û demokrasiyê giring e. Hewceti bê van civîna hene çûnkü gere hem rexnedarî were kirin و همچی وکاکو کیماسیه کو او کتنه نویج گره اوجی در کن روز جوی و ریکی وره تثبیت کرد یعنی جروپه دا به بریا بچاوای مروب مشوی انجام جی بگره و مروب سرکوه ده همی پرسگره که دا یعنی اج بروی آوای جی او کم خواد آنی قدر و قیمت یعنی از وی بیجم ادوی باوری دا موی انجام جی در کنه هر کس به کیماسیه خوشی ببینه ول دوباره دنچه چه بین خدیجان فرقین دنگی آمریکا آمد.